Îro mijara me neh em dikarin tê de biştexilin ji bo nexweşiyekê jê re bêjin îltîhab em'a vîrûsî. Gelekî pir û bela wî di nav mujtemeyê me de, di nav zarokên me de dikare bêje ser mistewa Rojava bi giştî. Dirbêsiyê Amûdê Mîrî îro digotin Qamişlo. Nexweşiyek zêde tişkî yanî ne bi aqila pir bûye îltîhab em'a vîrûsî piranî cim zaroka. Em karin bêjin ev wek texyirek cewî jî çêbûye, wek rojî û xwarin tev hevdû kirin jî zaroka û şêranî jî û nexweşiya vîrûsê jî bi ser de sê tişt bûne hinkî mere tev hevdû dikin. Lê li gor em piştî tehlîla û fehsê û dûdirêj dibe em dizanin û ev zarok piraniya wan îltîhaba maa vîrûsî. Edweyê edwa vîrûsî dikeve hundirê zaroka de ji ber em karin bêjin piraniya sebebê wê Ji ber fêkiyê ne paqij be, ji ber gê xudrak neşiştî be, avek ne paqij be, ez wek yanî temenî dikim ku her yek jî xizanê xwe yê avê bişo paqij ke. Ev diriya avê û gemarê û gemara fêkî û xwarinê çêdibû vê karnê jî neqilandine yê. Tiştê gelekî dineqile ev vîrus piranî dineqile diriya Zaroka û çûna wan ê merhatê tuwaletê de destê xwe naşon. Ev zarok xwe çû tuwaletê derket tuwalet xwe gihîşt bi vîrus. Însanê ku di mala wan de tiya bi ma vîrusê hebe. Ev zarok der tuwaletê ku destê xwe neşo ku destê yanî paqijî û şiştinê neke piştî derkeve destê xwe bidişê bide qedeha avê bide kevçî bide beşkîrekê wê zarokê birayê xwe jî pêxe wê zarokê wekî din jî pêxe. Li gor ez dibêjim ev li gor ez zanim ev nexweşî piraniyayê tadil zarokê gelekî biçûk tê di mehî sê mehî û jin îxtiyara jî gelekî ji ber çi menaetê bi girêdayî yanî wek wê jî wek vîrusekî em bêjin korona em bêjin vîrusê sorkê vîrusê mîkotokê ev vîrus dineqile bi şeklekî mek me got diriya van milewisata li xwarin û vexwarin û nedestşiştin em hêvî dikin ku her kes li xwe miqate be zarokê xwe destê wan bişo heta zarokê biçûçik ê gelkî rada hebin jî Bi îtîbar re avê ve naxwin bi zarokê emrê wan salek wan vanêk avê ve dixwin, yufedel ava bi qîncî bidin wan di vê fetrê de. Ve got bi rastî tiştekî zêde pir bûye îltîhaba ma vîrûsî. Em dikarin bibînin mustewsifê cî tune em wan dênin. Hinek jê carna em mecbûr dibin em wan diçin yanî ne em di ehl bawerî çênabe çî ditirsin dibên em biçin Qamişlo biçin Hesekê derin textora dibînin jî vedigerin nefsa dermanê nefsa eradayî yanî tedbîra ya îlaca wê Em karin berî gişî erada bêjin. Eradê wê çilo ne? Zik diwerim ji zarokê dinepixe. Ishalek maî, hesren maî, salan wek avê derbas dibe. Pê re virşî jî gelek çêdibe. Pê re jî heraret çêdibe. Elem edalat cismê wan giş zarok sist din wek can ji hev ketîne. Wek tetewuleke zikê wan çêdibe, zikê wan diwerime. Di vir de ev aradana ê îltîhab ma vîrûsîn em dixwazin bêjin jî her zarokek virşî û ishal bes dest pê kir muracaat dixtor bikin xastin carna hinek ishal hene giran in mudman yanî xwîn bi ishalê re bi ewaya dibêk nesekine ema zarokek dest pê kir virşî û ishal dibêk bigên dixtor dixtor ji wan çi datîne piranî em dermanê wan îlaca wan em çi didin em sodyum dixin nav sîroma wan de botasyum ji bo zaha nebin ji bo li ber nekevin wek zarok insan dibêk hundirî sodyum hebe botasyum hebe kalsyum hebe zeng hebe. Zaroka ishal pêr çêdibe evana di xîlalê 24 saet teqrîben giş bi avayar dadikeve, kêmqewet dikeve, lê giran dibe, heta hareta pir dihêlî zarok bigê halekî îxtîlacê jî di. Îltîhab ema vîrûsî wek me got paqijî û lêmiqatebûn û îlaca wê jî tiştek car navê ji hinek hinek şaş dibin danan mudad heyewî didin. Yanî xuta nexweşî bo vîrûsê wekê wek korona wek xeyrî wê sadat heyewiyê çênabe. Derin mudad heyewî din wan gelekî îltîhabata û roz û ampîsîlîn û şerabê îltîhabata tişkî dinê jî heyî di hala ishalê de her şerab ji zarokê re çênabe. Meselen mezina ji teban gê ishal çêbû newanî îltîhabat hene heşt neh new'ê îltîhaba şerabê zaroka hene ev wek nesîhakê ji dê re gerek ne her seydeliye bê ka şerabek îltîhabata bil'adê jî em elimî ne seydeliyê me û Nexweşê me ji derin şeraba iltîhaba augmentîn tînin. Meselen di hala iltîhab ema vîrûsî de ew ey ishal de çi ishal be çênabe şeraba augmentîn bê stendin ishalê zêde dike. Çênabe hinek dermanê iltîhaba ne bistînin. Çi dibe dibe sîfiksîn bistînin, oralox bistînin. Ev dibê textor bide bi rastî. Ji bo vê em dixwazin em wekî şerêkê bidin miletê xwe destpaqijî, şiştina fêkî, şiştina xudra yanî paqijî gelekî lazim wek wê wek korona ji ber ku hala gelkî pir bûye îdin em dinarin zarok çiqasî diezibin 10 roj sê roj ew bi xwe sê roja ditawile ekteriyayê bes gelek jî yanî 10 roj û 12 roj derbas dikin. Zarok dikeve halekî de yanî karim bêjim di xîlalê 10 15 roj de zarok wekî kîlo kîlo nîvekê ji wezna xwe dadixe. Ji bo vê em dixwest ez vî tiştî bêjim di riya radyoya we re dengê xwe bînin milet milet li xwe miqate be paqijî Vegerandina li textor gê salê hebe xurt û virşî jî pêr hebe. Û îlaca xwe rast bistînin, sadata wek mudat heyewî heywan jî hebe kêm bistînin. Belkî vîrûs xurtir dibe bi mudat heyewî re menaet kêmtir dibe, vîrûs xurtir dibe. Min dixwest ez vî tiştî bêjim ji milet re di riya we re.